Rehmetê ji va şehîdên vê karesata diltezîn eva çîbî li cîhanê her wiha li Kurdistana Sûrî û li Tirkiya em dixwazin her wiha em hêvî dikin ew birîndarê me zûtirîn dem rabin û Xwedê şefayê ji wan re rêkin û hêviya me ew e ew xelkê me yê îro di cihê xwe de û di warê xwe de û di malê xwe de penaber bî ji cihê xwe derketî ew ji zûtirîn dem çareseriya wed'ê we û kêşa we were kirin. Ji ber rastî ev ev zelzala eva hatî kirin yanî tiştekî gelekî mezin e a ser astekî mezin çêbûye û ev arîkariya dewletên herî mezin cîhanê de jê re divên heta mirov bikare hinekî ji muanatê vî xelkê xwe vî miletê xwe bikare sivik bike li ser wan. Ji ber tiştekî gelekî mezin e. Em wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û ev tişta îro li Kurdistanê biryara me hatî standin wek ser astê serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya me xwestin em jê wekû bikarin cizekî kiçik ji vê nexweşiyê û ji vê muanatê xelkê xwe û miletê xwe li devera Kurdistana Sûriyê her wiha li Efrînê li Cindirêsê ev derê ev zilzala gelekî mezin tê de çêbî em bikarin Sivik bikin ser wan. Em dizanin tiştekî gelekî mezin e, ev lazim e dewletên mezin li ser vê meselehe rabin wekû biryara Umam Mutehîdê wekû nêv dewletê mezin yê cîhanê de pê rabin û bikarin alîkariya wî xelkê hatî zerermend bî ji vê karesata mezin bikare hinekî a êş û azarê wa sivik bikin. Lê belê wekû em dibînin heta niha di Kurdistana Sûrî de gelekî dewletên mezin gelekî heta niha muqesir in di heqê wa de tu dewleta cîhanê de yanî ew tişta bi lez nikarîne rêk ji xelkê me re û ji miletê me re. Em gelekî êşin ew muanatê îro tê de ew xelkê ji mala xwe derketî ew xelkê îro di nêv bê bê cih û war heta niha çadir dest wa neketine û heta niha razin çola razin. Ev tiştekî gelekî nexweş e. Rast e dev tê gotin lê belê muanekî herî mezin e ji xelkê me re û ji miletê me re. Em wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya me wekû serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya li Herêma Kurdistanê me xwest em vê hilmeta herabin em bikarin yanî ser du asta. Yek jî astek em wekû komîtê xwe çêkin û ev komîtê he Nêv xelkê me û miletê me yî penaber bigerin, ew kesê karî arîkariya wa xelka bikin. Em hîvî jî dikin miletê me hemî wî wê wacibê xwe yî însanî, ew wacibê mirovayetî, ew wacibê niştîmanî, ew wacibê kurdperwerî rabe. Ji ber ev ne ji ser mistewa hizbekê ye yan ser mistewa tenzîmekê ye yan ser mistewa fîetekê ye ji milet. Ji ber em xwazin ew lîcanê me yî hatî destnîşankirin. Çi li Efrînê be çi li Cindirêsê be, em bizanin ev xelkê me çiqa zerarmend bîne ji vê zilzala mezin eva hatî kirin û em bikarin tensîqê wa re bikin ev arîkarî çi arîkarî pere pere bin çi arîkarî kel û pel bin. Em dibînin arîkariya pera gelekî nihartina wê hinekî siviktir e û rehettir e em ji wa lîcanê xwe re rêkin û ew lîcanê lîcanê hatî destnîşankirin ew komîte Ew bikarin nû tewzî bikin ser wî xelkê me, ew miletê me li wê derê. Ya du dê kelûpel belkî ser du asta em kar dikin, em bikarin vî kelûpelê hejerêkin. Yek jî em wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye di hundirê Encûmana Niştîmanî Kurdî de ne. Encûmana Niştîmanî Kurdî ew jî beşekî sereke ye di hundirê opozîsyona Sûrî de. Em bikarin vê rêkê re rêkin. A du em bikarin riya xêrxwaziya Barzaniyê Nemir re em bikarin va kelûpelê herêkin. Lê belê kelûpel jî hîviya me ew e miletê me ew kelûpelê rêkin ew jî tiştekî nuh be, tiştekî baş be. Ne kelûpelekî hinekî kevin bin yan ne hêjayî bin mirov ji wa re rêke. Ji ber qedera miletê me qederekî herî mezin e. Ji ber welê miletê me yanî îro ew karesata li ser wa de hatî li Efrînê û Cindirêsê tiştekî gelekî mezin e. Em dixwazin yanî çiqa ew komîtê me evê were hatî destnîşankirin belkî zêdeyî 50 komîta me di hundirê rêxistina Domîz de me destnîşan kirine û ew komît jî her yekî taxê xwe li devera xwe bigerê nêv xelkê me û miletê me de em dixwazin dereca yek xelk pera bide û piştî pera jî wesla îstîlamê jî bistînin yanî ji ber em bikarin yanî cizekî besît muanatê xelkê xwe rabin. Ev mesele he wekû ferq û cudayî cem me jî nîne siba ew xelkê me yê di Efrînê de yê Cenderêsê de. Çi Kurd bin, çi Ereb bin, çi Tirkoman bin, çi xelkî darar li wa bî, em bikarin alîkariya wî xelkî bikin. Ji ber me tê xwestin, îro cîhanê tevê tê xwestin. Tiştekî vî rengî heçê bê cîhan tev arîkar be. Em wekû miletê Kurd yanî heta niha em bê îmkaniyatê mezin in. Me nikarin ew îmkaniyatê mezin em birêkin, em hinekî muanatê we sivik bin, ev tişta hejmetê em ê vê himmeta herabin.